Ji bo Îranê hate radestkirin, rejîma Îranê ew siyasetmedar li dar vekir û şehîd kir. Şehîd Mustafa Selîmî beriya çend rojan karîbû ji zîndanên Îranê li bajarê Seqizê xwe rizgar bike û berê xwe bide Silêmaniyê. Lê mixabin asayişa Silêmaniyê wekû malpera Bas News tekez kiriye ku siyasetmedarê Kurd radestî Îranê kir. Piştre rejîma Îranê ew şehîd kir. Şehîdê Pêşmerge Mustafa Selîmî 17 salan di zîndanên Seqizê yê Rojhilatê Kurdistanê de mabû. Piştî wê karîbû xwe rêzgar bike û berê xwe bide navçeya Bincûwîn yê Silêmaniyê. Tevî ku asayişa Silêmaniyê nûçeya radestkirina şehîd Mustafa Selîmî red kir, lê BasNews li ser zarê jêderên xwe tekez dike ku beşê şazdehê Oktoberê Ji YNKê ew radest kiriye. Ji aliyê xwe ve jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê banga vekolînê kiriye. Şehîd Mustafa Selîmî beriya ku şehîd bibe ragihandibû ku rê bidine min ez xwe bikujim lê min radest nekin. Ev jî wêneya ku hûn li ser ekranên arkê dibînin wêneya wî ye dema ku pêşmerge bû.